Em ji vê derê naçin. Em ê heta ji me tê midehre silmî rakin. Haka we berda berda. Haka we berneda zanibin agirê ser we de rijiyê. Birîndarê me A heta tê te xwarin em ê xwin. Heta tê te derbaskirin em ê derbas kin. Bes haka we nekir. We nekir em ê em ê derfetê dine we. Haka we derfeta me serrey wê derbas kir em ê kilka ji esmana de agir bi ser we de birijî. Haka we vê zarên me bînin bînin. Haka we vê haka we nanî zanibin hûn ê vê hemû ê poşman. Vê de dilê we. Hetî ji wê Kurdî zanin hetî ji wê Erebî. Hero hero dil derî. Hero hero dil vê derî. Em nehêlin hûn bibin. Em nehêlin hûn bibin. Ne hûn bixwin em ê vê derê rûnîn. Yan hûn cewabekê bidin. Zarê me birîndar Ya hûn cewabekê bidin. Zarê me birîndar in. Çi kirîna? Ew ê ke DAIŞ kênandî hûn îro wan dikine terorist. Hûn îro wan dikine erhab. Cêşê Iraqê bi xwe erhab a. Heke ne erhab a ê ke DAIŞ kênandî nekirine erhab. Kî ne zarê dê Êzîdiyayê ne. Hemû zarê me ne. Hemû zarê me ne. Em ne Iraqî ne, em Iraqî ne. Heke ne bi xêra Xwedê wan ya beşê û ya ceşê me nuha hero hero we bîsta û sî we ser mala de dikirт weke Tirkiyeyê. Û sîstema Tirkiyeyê dimeşîne. We wê hero ser mala de bikirta. Saya Xwedê û ya beşê û ya ceşê em îro mirtah karin rabin û rûnîn û bûnin. Hûn hêza Erdogan hûn cêşê Erdogan. Em ji vê derê nalivin me hûn cewabekê bidin me. Em ji vir naçin. Yan hûn cewabekê bidin me zarwên me bîrin em ji vê derê naçin. Di roja li vê çalakiyê de ne li vê çalakiya miletê Êzidî em jî li vê derê li ba hikûmeta Iraqê em hatîne ji ber ev zarokên me 11 sala zarokên me van dayika li ber ev ax rizgar kirîne ev 11 sala li ser vê axê tekoşînê dikin tî birçî dîn cilkê eskerî ser milê wan in berxwedaniya axa xwe dikin heyf û tola da ku xwişkê xwe li destê DAIŞ de bên heyfa wan hestîkê heta niha heka meha sê heşt ew xwişk û birayên me hatîne kuştin heta niha hestîkê wan li ber satira da ku xwişkê me li destê DAIŞ de ev şervanên me niha li destê dewleta Iraqê de heka birîndar kirîn dewleta Iraqê birîndar kirîn li sûkê de na şer kiribûn ne tişte kiribûn xêncî ji çûbûne sûkê bazarê ji xwe re hinek tiştê pêwîstî wan bikirin ji xwe re xefkil ber van zarokên me ver şervanên me yebeşê venyabûn rabûn birîndar kirin û ev di şêve di roja çar şêv û roja birîndarê me li destê artêşa Iraqê de ne birîne Mûsil ev milet rawiye ser xwe çalakiya me jî wê berdewam bê heta ew zarokên me ji destê wê artêşê dernekevin em ê çalakiya xwe berdewam kin heta birîndarên me neyne nêv me de û destê me û birîndarên me negehayek em vê çalakiyê û vê berdewam em em dayik û zarokên me û miletê me Êzidî wê li vir bisekinê vê çalakiyê berdewam bike heta zarokên me birîndar agahiyekê jî nizanim û destê me wan negehayek. Navê min Lîza Xêriye ev du roj in em derketînin qada berxwedanê artêşa Iraqê êrîşî hêzên me yên YBŞ'ê kir. Zarokên vê civakê hevalên me ji niha jî pênc hevalên me birîndar in dest danîne ser em talba zarokê xwe dikin em talba birîndarê xwe dikin. Hêza Iraqê vê cesaretê vê hêzê ji kedre bîne dest deyne ser zarokên vê civakê. Artêşa Iraqê. Qanûnên DAIŞ'ê li ser gelê Êzdî, ser miletê Êzdî pêk tîne. Em hatîne di qada berxwedanê em takoşînê dikin, em dibêjin zarokên me birine me. Heger ku zarokên me nedin me, xwişk û birayê me teslîmî me nekin, birîndarên me nedin me, em ê li ser cenazeyê wan re derbas bibin biçin bînin. Û îro heke dibêjin terorîst in, Dibe navê PKK ji xwe re kirîne hicet hero êrişekî wiha êrişî xwişk û birayê me dikin û bi êrişeke wiha birîndarê min dest datînin ser. Em bêjin em natirsin ne ji tu hêzê û ne ji tu miletî ne ji tu kesî em natirsin. Heke em PKK bin em ê bijin em PKK ne. Di vê derê de em zarokên vê civakê ne. Ji 2014 tan jî berxwedaniya xwe daye meşandin. Çima em ê hemberî zilma wan em serê xwe natewînin bêje win PKK ne win terorîst û nameya Rêber Apo ji bo gelê Êzdî şandî em beşna xwe di ber mîmarê azadiyê Rêber Apo de ditewînin silav û hezkirinên xwe ji Rêber Apo re çînin lê min li vê dirê ne PKK ne û heger artêşa Iraqê qala fikrê PKK bike fikrê PKK di seranserî dinyayê bela bûye li tevahî mirovahiyê bela bûye. Û em Mihemed Şiya Sûdanî şermezar dikin û em dibêjinê te tu DAIŞî ya te îro nehêla hêzên Iraqê êrîşî vî miletî bikin, êrîşî van zarokên me bikin û heta dayê berxwedaniya me berdewam e heta nekî de birîndarên me xwişk û birayên me nedin me. Êka rûmeta Iraqê parastî ya beşê bû. Êka berxwedan ha mînaka ev 10 salê borî Berxwedaniya YBŞ'ê deng veda. Artêşa Iraqê nikare vî miletî biparêze. Tu mafê artêşa Iraqê em ser xwe nabînin. Ancak em karin şînga artêşa Iraqê û Iraqê hemû ke biparêzin. Û berxwedaniya me berdewam e û bijî berxwedana YBŞ'ê, bijî berxwedana YJŞ'ê, bijî berxwedana Şingalê.